Yekê xwenda welat, yê malê seyran. Malbatê min yanî em li Efrînê ne. Malbatek welatparêz e. Malê ciwan de hindek xebat min dikir. Li ser wê esasê ez tevlî bûm. Min hindek heval nas kirin û ez pê bandor bûm û tevlî bûm. Ji bêrkirinî xelet e Rêber Apo. Navê min Xwenda ye. Em niha di cebheyê şer de cihê xwe digirin. Yanî niha em di rewşên şer de ne. Herê em dixwazin gund bi gund wisa êrîş bikin û Tirkiye rizgar bikin wisa rêya Efrîn û Kobanê Cizîr bikin yek. Ya girîng ji me re yanî hemî jinên kûle wisa jinên êş dikişînin yanî em vê jina wisa bikaribin şer bikin û bikaribin yanî xwe ji vê kûlebûnê xilas bikin.